Li navçeya Cizîrê ya Şirnexê piştî şer û pevçûnan derkete holê ku nêzî 10,000 xanî zirar dîtine. Li gorî ku rayedarên dewletê aşkera kirine dê bi hezaran xanî bêne rûxandin û di şûna wan xaniyan de xaniyên nû bêne lêkirin. Mixtarên li Cizîrê dibêjin, dewlet dê zirarên ku nirxê wan 9900 lîre ye serê pêşî bide û piştre jî dê zirarên mezin qerebû bike. Zararê we gore hatî danîn 4750 xanî ne. 85% tişta me ji qeymeqamê li fêm kirî çûye bankê. Lê me'lûme ser dehara hem we rast e. Yê ser dehara nû nadin we heta ev xilas bibe dosyê we gelkin. Çi ne yek dosyayê dayîn gelek dosya dane. Heta ev dosyayê 10,000 xilas bibe ew ê dest pê bike. Nûnerên mixtaran jî bi pirsgirêkên xelkê re ji nêz ve eleqedar dibin. Li gorî mixtaran projeya dewletê hêj aşkera nebûye, lê bi qasî rayedarên dewletê ji wan re gotine dê li Cizîrê avahiyên mezin bi planeke nûjen bêne çêkirin. Mehela Sor Mehelesiyê, Cûdî Mehelesiyê, Nûr Mehelesiyê ji vê re jî yê Batiyê ev sîtê mezin hene, ê sîto binê yerleştirmişê wê dê bikin, hem kolanê me fireh bibin, hem cehdê me zêde dirêj bibin. Meqseda me hem milet pê rehettir bibe, hem jî dewlet pê rehettir bibe. Heta niha 30% zirarên xelkê ji aliyê dewletê ve hatiye qerebûkirin. Zirarên biçûk roj bi roj û zirarên mezin jî dê piştî aşkerakirina projeya avadankirina Cizîrê bêne qerebûkirin. Li gorî mixtaran roja aşkerakirina projeya Cizîrê diyar e. Lê ev proje wê kengê biçe serî ne diyar e. Maşallah Dekak, Rûdaw, Cizîr.